هێزن ئاسایشا ژن ji bo pêkanîna aramiyê li taxên Mesûd û Eşrefiyê yên Helebê xebatên xwe dewam dikin. Vê hêzê li keleka hêzên leşkerî li çeperên şer li hemberî êrişên çeteyên dewleta Tirk şer kir. Eroha erkên xwe yên ewlekarî û parastina her du daxan pêkanîn. Gelek jinên her du daxan tevlî nava hêzin asayişa jin bûne û di beşên rêveberiya bendên kontrolê, hêzin operasyonê, dezgehên ewlekariya giştî, rêveberiya trafîkê, kontrolkirina madeyên hişbir, têkoşîna li dijî sûcan û beşa jinan de hatine erkdarkirin. Piştî vekşîna hêzin leşkerî ji Eşrefiyê û Şêh Mexsûd hêzin asayişê erka parastina ewlehiya her du daxan girtiye ser milê xwe. Ev yek li gorî rêkeftina yekî Nîsanê godnabera meclisên taxan û desthilata Şamê de hatiye îmzekirin. Rêveberiya navenda hêzin asayişê ya taxa Eşrefiyê Nariman Abdo diyar kir got hêzin asayişa jin li hemberî hewldanên têkbirina ewlehiyê roleke giring pêktînin. Em wekî jin hêza ewlekariya hendirîn a taxa Şêh Mexsûd û Helebê em wek jin bi karê parastinê em radibin jin di hemû ciya de bi cî xwe digirin. Wekî mekteba şekawî karê parastinê bê karê dewriya çi tê xwastin, hazê tayar çi tê xwastin em wek jin em karê xwe radibin di hemû beşa de di karê emnî de di karê muxedîrat de jî di hindirî taxê de çi çê dibe em wek jin bi karê xwe radibin. Nariman Abdo destnîşan kir got dewriyê wan her roj digerin eger rewşeke bi guman derkeve bi lez destwardanê dikin. Piştî mişkilê di hindirî Sûriyê de çê bîyê jî çi millet hemû pêkhateyên Ereb bin, Kurd bin, Siryan bin, Alewî bin, giştî derbasî taxê me bîn. Derbasî taxê me bîn em jî bi muameleyekî xweş em bi wan re bîn alîkar ji ber ku ewna jî astengî dîn hinekî di wê milî da û me xwast jî em heqê jî yanê bidin wan hew jî wek jin çawa em ciyan dikin di derê da astengî dîtin em dixwazin hemû jin yani xweş ciyan bikin rehat bin ku derbasî aliyê me bîn rehat. Di dawiyê de Nariman Abdo anî ziman got piştgiriyê didin jinan got bigêjin mafên xwe yê bingehîn û rola xwe di nava civakê de aktîv bikin.